Eyda, Xidir Nebî û Xidir Eylas. Nava miletê Êzdî gele eyd hene. Her eydek nexş û nimûneke bedew e di nava edebiyata Êzdiya. Eyda Xidir Nebî û Xidir Eylas eydeka mirazbexş e. Roja îroyîn Êzdiya belayî çarqulbê cîhanê bûne. Lê 30 sal pêş de wexta hê hebû dewleta Şêwrê, Sovêt, Êzdiya belayî du perça dibûn, Êzdiyê Sovêtê û Êzdiyê Welêt. Wexta derge vebûn, hatin çûyîn zêde bû, gele zêde jî bi tora medyayê milet gelek nêzîk hevdû hestiya û hate kifşê ku em gelek eyd ji hev cuda derbas dikin. Ji wan eyda yek jî eyda Xidir Nebî û Xidir Eylas e. Ez ewlada Êzdiyê Sovêta berê me û zarotiya min wan dema derbas bûye. Ez ê bi dilekî şîrin û hesret, bi nimûna mala bavê xwe, we re gilîkim Êzdiyê Sovêta berê çawa derbas dikirin eyda Xidir Nebî û Xidir Eylas. Min got Xidir Nebî û Xidir Eylas. Lê cayîz e bê gotinê ku wê dema Sovêta berê navê Xidir Eylas zaf kêm dihate ser zara. Rojiyê Xidir Nebî û Xidir Eylas mêvanê milet in di meha Sivatê. Bi hejmarê roj her sal têne guhastinê. Eyd gere bikeve pey 13 mehê. Bi rojê şemiyê firqî tune. Rojê rojiya dikevne sêşem, çarşem, pêşem. Roja îniyê dibe eyd. Hebûn kevanî ku nêt mirazê wan e giran hebûn. Wana qewl dikirin û rojek zêde radibûn rojî. Nava cimhetê de dihate gotin ber bi radibin. Çend rojê pêşiya rojiya şemiyê, ledê, duşemê temzayê dikin. Mal hemû dera gere temiz be. Dirûn heve gere bê kirinê. Çimkî rojê rojiya û eydê derzî, sawûn, şe gere nedî xebatê. Ledê qurban dihate ser jêkirinê. Xêra bi navê mêrê rojiyê dihate derxistinê. Nanê teze bi hevîtirşkê malê dihate petinê. Nanê teze, nanê germ bi navê mêrê rojiyê dihate belakirinê. Gişkî bêavrû û tek mal. Cotmal îzin tune, yanê sê mal, pênc mal, heft mal gere ne cot be. Rast we re bêjim, min qet nepirsiye ku çima cot îzin tune. Lê bi curê dayika xwe hema isa bela dikim hetanî îro. Şikir mala Xwedê, mala bavê min dem, dezge, hewş, heyat gelek mezin û fire bûn. Em jî heşt zar bûn. Roja duşemê wexta em karê temzayî xilas dibûn, dayika min e edethiz. Bi alîkariya xwişka min e mezin karê paşîvê dikir û pêşkê guhdara ne zêdetir xwarinê bi bîn û tamê xweş hazir dikir. Di dûrayî û kûraya sala da man tamê xwarinê rojiya. Tamê destê dayika min. Berbanga sêşemê wedê şêşims hê nebî nedaye, dayika me em hişyar dikirin. Ya pêşin wê sermê me gere serçavê xwe bi ava bê avrû û sar bişûşta. Ser xatirê Xidir Nebî me bi dilekî şa ew cefa dikişand. Paşî serçavşûştinê bi destê temiz me bi hev re textê paşîvê hazir dikir. Dayika min jî ji wan xwarina ku hazir kiribû nefera re para bapîrê Garzêrîn hazir dikir û wê şevê me ew nan dibire malê cînara. Û çimkî gundê me xêncî mala apê me cînarê êzdî tunebûn, me ew nan dibire mala apê xwe. Qîzê apê min jî danîne mala me û rêva me hevdu didît. Rojne gelekî dilovan, îro min ra gelekî hesret. Dayika min digot, Bapîrê Giharzêrîn bêzuret e. Eva nana ku em derdixin nanê wan e kê ku zuretê wan tune wekî nanê wan derxe. Min va tenê tarî ma, me çima ew nan wê şevê derdixist. Gişk serçavşûştî, ter, temiz em rûdiniştin dora textê paşîvê. Dayika min digot, dilê xwe temiz kin, nêta xwe bigirin, lez nanê xwe bixwin. Hê sive zelal nebûye. Paşî nanxwarinê me careka din destê xwe dişûştin. Dayika me lez porê me şe dikir, guliyê me girê dida, laçik dida serê me ku sibê wedê rojî şe nede destê xwe. Paşê digot, De bêjin îro nêtim sibê rojî me. Û razim. Mînanî xewneka şeva min tesele dibe dengê zarokiyê. Îro nêtim sibê rojî me. Xwişka min e laqirçî tim digo, îro nêtim sibê rakêtim. Bi kenekî ker û hêdî em radizan bi nêtên zêrîn. Saetekî de em radibûn şa ku em rojî ne, diçûne mektebê. Temiya dayika min ya paşin wekî me tesele dibû ku zarê xwe qirêj nekin, cawa mezina nedin, wekî rojiya me qebûl be. Rast we re bêjim, Issa jî di mektebê serêşandina min kesî re tune bû. Lê herçê wan rojê rojiya min issa dikir ku zarê xwe qirêj nekim. Wan roja ku em rojî bûn nava Ermeniya de jî bi heytehol sêzdeh meha sivatê Eyda Xidir Nebî û Xidir Eylaz derbas dibû. Ewana jî bi qirarê dînê xwe bi xirîstiyanî derbas dikirin bi navê Sarkîsê Ziyaretî. Paşî mektebê ku em dihatine mal, me tevî dayika xwe karê malê dikir. Dayika min digot ku wexta rojî yî gere ese kar bikî, dersa hîn bî, betal nemînî, wekî rojî qebûl be. Bi alîkariya me dayika min karê malê xilas dibû û dest bi haziriya şîvê dikir. Wedê xwarin hazir dibû ya pêşin bê avrû nanê miriya derdixist. Paşê wexta rodî gere biçiya ava gazî nefera dikir ku lez bi ava temize bê avrû Ser çavê xwe bişo û rojiya xwe fitar kin. Pey fitarê re me digot, Xidir Nebî, girtin me, qebûl kirin te. Û isa sê roja, sêşem, çarşem, pêşem. Roja pêşemê hefkî zû fitar dikirin û ber derî agir vêdixistin, digotin dolîdank. Dayika min tevî xûşk û qîzapê min e mezin bi qawût temetîsk çêdikirin, katê tendûrê lê dixistin, hewle çêdikirin, qeynok diqelandin. Qeynok diqelandin hema wî wedeyî wexta agir lê dikirin, wekî qeynoka germe germ bixwin. Çimkî dayika min digot, kê ku qeynoka sare sar bixwe wê bêfehm be. Naga navdûraya sala da kenê min tê. Lê hingê wekî qeynok sar dibûn, Îdî kesî dest nedidayê. Û berê gir dayika min ew şîrnayî belayî zar û cihala der cînara dikir. Çimkî gundê me em du malê êzdiya bûn, ez ê we ra gilîkim bona wan gunda kî derê êzdî bi tomerî diman. Ez dikarim gilîkim bona taxa Zvartnosê Wê derê şeş apê min tevî neferê xwe dide birîn. Zar û cihala dora êgir govend digirtin, kilam digotin. Cihala kilam û reqas berdewam dikirin hetanî dereng. Lê zarok ji wan diqetiyan, bi kilama zewacê ber bi mala diçûn û digotin, Dolî dolî dangê, serê pîrê qurbankê. Yanê serê dayikê qurbankê, pîra kê tune bû. Mesele sûrên sevankê. Navê cihalê wê malê didan kê ku ber bi zewacê bû. Dolî dolî dangê, serê dayê qurbankê, sûrên sevankê. Û şîrnayî distendin ji kevaniya malê. Wî wedeyî şixulê mezina jî hebû. Gunda gele malê pîra hebû. Êvara pêşemê ruhaniyê ocax vedikirin û mezin timam diçûne malê xayocax. Qîskê ciwan totka şor dipetin. Totka şor bi ar, av û xwê bi destê qîskeka bikir levdanîn, dipetin û belayî qîz û xortê cihal dikirin. Wan qîz û xorta pêşiya razanê nîvek dixwarin, nîvê din dikirin bin belgê xwe. Av ser de venedixwarin ku şev kê ku yaziya wan ve xewnê de avê wan re bîne. Gele mala şev ar elekê ve didane ser stêr ku nela hespa Xidirnebî ser bimîne. Rast we re bêjim haş pê nînim kesî dewsa nelê ser êl dîtiye yanê na, lê mala bavê min xaxa nayê bîra min wekî ar bidana ser stêr. Roja înê berbangê hêşê şims nedîr nedida, kê ku heywanê wan hebîya av û debra heywanê xwe didanê. Bi gotina mezina wekî hespê Xidir Nebî û Xidir Eylas bê debir neçin ji şêmîka wan. Kevaniya malê jî lez xwarina teze û bê av rû hazir dikir ku ber benga înî teştiya Xidir Nebî derxista. Dayika min e edethez bi dilekî gelekî şîrin û bi xofeka nerm ew teştê hazir dikir. Bi dilekî ricav ku nişkêva avrû neve. Sinîke bi temepîskê cûre cûre û xweş, Xaşlemeka tehm nanê teze dida ser û nanê mêrê eydê bi destê xwe dibire mala. Roja eydê diçûne malê cînara, malê merivê xwe timama. Pêşiyê diçûne malê wan kê ku dilşikestî bûn, yanê kê ku hezinê dabûn. Mervê kê wê salê çûbûne ber rema Xwedê. Roja şemiyê ku me digo Erefat, xayê bûkê teze diçûne malê bavê bûka. Bi şîrnayî, bi pêşkêş û xemleka bedew eyda bûka bimbarek dikirin. Roja ledê digotin Şerefat. Rast we re bêjim nizanim çira digotin Şerefat lê wê rojê jî hê hevdu bimbarek dikirin. Dibêjin ku Sovêtê gele îzin nedaye wekî milet pey diyanetê herin. Lê min ev qedexe zarotiya xwe de texmîn nekiriye. Û dikarim şehadetiyê bidim ku Êzdiyê Ermenistanê yê di dema Sovêtê bi giranî, bi şîrnayî, bi paqişî, bi qirarê dîn, rojî û eyd derbas dikirin. Ne ku îro. Eyda Xidir Nebî û Xidir Eylaz bi xêr hatiye nava milet. Bira bimbarek ve. Bira serkeftin û azayê bîne temamiya cîhanê. Hevekî zêde ji me êzdiya re.